Bawermend, gelek ji me bawermend in, ê ku li vê derê civiyana. Pir caran em pê difikirin bawerî tiştekî ne biçûcik e, bawerî ne tiştekî ne tiştekî hêsan e. Bawerî zehmet e, bawerî pir mezin e. Her kes nikare baweriya xwe bi Îsa Mesîh bîne. Her kes nikare dilê xwe ji Îsa Mesîh re veke. Xwe dikarin, bes ew biryar li ba we tune, ew qerar tune. Di jiyana xwe de gelek gelek astengî hene di jiyana we de ji ber wilo nikarin dilê xwe bi serbestî, bi azadî nikarin dilê xwe ji xwe re vekin. Lê ew mirovê ê ku biryar standin, qerar birin û dilê xwe ji Îsa Mesîh re vekirin, baweriya xwe bi wî anîn. Gotin bêtir ji te re ye. Te ew mirovê ê ku ji te re tê gotin mirovekî baweriya xwe bi Îsa Mesîh aniye. Ne, ji te re tê gotin bawermend. Ji te re tê gotin bawermend. Bawerî li ser çi tê avakirin? Ez karim baweriya xwe li ser çi ava bikim? Çilo ez karim bêjim ez mirovekî, bi rastî ez mirovekî bawermend im. Bawerî li ser gotina Xwedê tê ava. Li ser gotinê. Gotina Xwedê di ku derê de ye? Gotina Xwedê di wê pirtûka a ku gelek ji me venake, di wir de ye. Gotina Xwedê di ku derê de ye? Gotina Xwedê ji me re di vir de hatiye dayîn, di kitêba pîroz de. Xeyrî gotina Xwedê e ku Îsa Mesîh e. Em aniha li ser gotina Xwedê a ku pê diaxivê, em li ser wê disekinin. Baweriya me li ser vê gotinê disekine. Li ser vê gotinê ava dibe. Di nameya Îbranîn de dibêje beşa 11 û ayeta şeşa lê belê lê bê bawerî em nikarin wî razî bikin. Bê bawerî em nikarin Wî razî bikin. Çimkî yê ku nêzîkî Xwedê bibe, divê bawer bike ku Xwedê heye û yên ku li wî digerin wan xelat dike. Ê ê bawer dike, gereke baweriya wî hebe ino Xwedê heye, lê tu bi çi bawer dikê naxwe heke baweriya te bi Xwedê tune. Bawerî çi ye? Bawerî ew tiştê ê ku bi navgîniya wê tiştê nedîtî em karin bibînin. Yanî wek ku em bêjin çima em bawer dikin Xwedê heye? Ji ber ku gotina Xwedê dibêje, got Kitêba Pîroz dibêje Xwedê heye. Ji me re didê xuyakirin dinya çawa hat avakirin, însan çawa hat hat xulqandin. Em dibînin gotina Xwedê gelek tişta ji me re dibêje û ji me re didê xuyakirin Xwedê heye. Ji ber vê yekê em bawer dikin Xwedê heye. Çima? Ber ku gotin dibêje. Ji ber vê yekê bawerî ew tiştê ê ku bi navgîniya wê tiştê nayên dîtin em karin bawer em bibînin, em karin bibînin. Me Xwedê bi çavan nedîtiye lê bi baweriyê em dizanin heye. Amîn? Bi baweriyê em dizanin heye. Madem baweriya me li ser gotinê tê avakirin û gotina Xwedê di kitêba pîroz de ye, Naxwe gerek em kitêba pîroz vekin. Gerek em kitêba pîroz vekin li eno dema em vedikin û em dixwînin Xwedê bi me re diaxive. Û dema Xwedê bi me re diaxive baweriya me geş dibe, baweriya me mezin dibe. Gerek em kitêba wî, gerek em gotina wî em vekin. Em karin bêjin dema em dua dikin, dema em ji bo tiştekî dua dikin, em li mê dikin. Em çawa karin bawer bikin Xwedê dengê me bîst? Wele em tên tenê destê xwe vedikin an dibe Xwedan xwesteke me ev e û em dimeşin an dibê Xwedê yê çê bikî. Îhtîmal heye Xwedê çê bikî. Ma bi vî rengî bawerî dimeşîn? Çima em destê xwe vedikin û em dua dikin? De em û Xwedê bi xwe dibêje dibê. Dua bikin, bixwazin hûn ê bistînin. Xwedê bi xwe dibêje. Naxwe em ji bo çi dua dikin? Em dua dikin li eno Xwedê soz daye. Xwedê soz daye. Em bawer dikin dema em ê dema em dua bikin Xwedayê bersîva duaya me bidê. Xwedayê bersîva duaya me bidê. Di nameya Yuhennaya yekemîn de çi dibêje? Risalet Yuhenna el-Ula, Ewlebûna me ya li ber wî ev e. Ger me tiştek li gor daxwaziya wî xwest, ew ji me dibîsî. Eger me tiştek li gor daxwaziya Xwedayê xwe me ji wî xwest, ew ji me dibîsê, ew ê dengê me bibîsê, ew ê pêk bînê, ew ê xwesteka me bi cî bînê. Çima gerek li gor daxwaziya wî bixwazin? Yanî heke ez ne li gor daxwaziya wî bixwazim, yê çawa Xwedê bersiva min bide? Yanî meselen ez bêjim ez peya Xwedan tiştê li ba birayê min jê bistîne û bide min. Ma gerek Xwedê bersîva min bide? Helbet çê nabe. Gerek ez li gor daxwaziya wî bixwazim. Çawa? Ez çi ji xwe re dixwazim? Gerek ez ji birayê xwe re jî bixwazim. Daxwaziya min ji Xwedê gerek e bi hezkirin bê û her tiştê bi hezkirin ew li gor daxwaziya xwe bê. Ber vê yekê dibêjê ewlebûna me ya li ber wî ev e. Ger me tiştek li gor daxwaziya wî xwest, ew ji me dibîsê. Gotina Xwedê dibêjê, Bixwazin hûn ê bistînin. Ber vê yekê ez têm destê xwe vedikim û ez xwesteka xwe jê dixwazim. Ez duaya xwe jê dikim. Gotina Xwedê ew bingeha ku ez baweriya xwe li ser ava dikim, jiyana xwe li ser ava dikim. Ew ku ew bingeha a ku ez karim deriya wêna re ez bihêlim baweriya min geş bibe. Ez karim pê gelek tiştên pîroz bikim. Ez karim têkiliya xwe bavêjim ser wê, ser gotina Xwedê. Ji ber ku gotina wî nayê guhertin. Gotina Xwedê wek Xwedê ye, nayê guhertin. Xwedayê me nayê guhertin, Xwedayê me ne mumkin e ji te hez neke û gotina wî ne mumkin e bê guhertin. Dema dibêje dibê bixwazin hûn ê bistînin, helbet dema tu bixwazî tê bistînî. Ji bo wilo dikarê têkiliya xwe bavêje ser wî. Xwedê got Îbrahîm, got, Min te kiriye bav ji pir netewan, cealtuke eben li umem Kesîr. Îbrahîm kengî bû bav? Îbrahîm bû bav dema emrê wî bû sed sal. Dema emrê wî bû sed sal. Û jina wî Sara emrê wî bû 90 sal. Yanî Sara kengî bi heml bû? Emrê wî teqrîben 90, 90, 89 sal bû. 89 sal. Ma we di emrê xwe de dîtiye jinek di emrê 89 salî de. Tu canî bûbîye, bi heml bûye. Ti carî me pê nebîst. Me ne me nebîstê ku jin di emrê 50 de jî tu canî bûye. Me nebîst. Xwedê got Îbrahîm û Îbrahîm bawer kir. Îbrahîm li bedena xwe a ku em karin bêjin teqrîben bedena wî miribû. Û Sara malzaroka wê bi xwe mirîbû. Lê Xwedê got. Gotina wî ew ya ku her tişt guhert. Û dema wan bawer kir bi gotina Xwedê, helbet soza Xwedê di jiyana xwe de dîtin. Ez û te jî gerek em bawer bikin bi gotina Xwedê, da ku soza Xwedê a di Kitêba Pîroz de hatiye nivîsandin ji me re em ê bibînin di jiyana xwe de. Xwedê dixwazê bide me. Xwedê dema soz di Kitêba Pîroz de dema soz dana me û di Kitêba Pîroz de hat nivîsandin ne ji valayiyê re hat. Xwedê xwest ku bên nivîsandin da dema em bixwînin em bawer bikin û em bistînin. Yanî netîce çi ye? Netîce Xwedê dixwazê em bistînin. Em wê sozê di jiyana xwe de bistînin. Xwedê dixwazê bidê me. Dixwazê bidê me. Gotina Xwedê ti carî lê va venagere. Xwedê dibêje dibê gotina min wek berf û barana ji ezman dakitevê erdê venagere, venagere. Çi dike ji erdê? Erdê av dide û dihêle ke bizir şîn bibe. Ti jî dema tu gotina Xwedê bistînî û tu bawer bikî bi wê gotinê û tu jiyana xwe li ser wê ava bikî, gotina Xwedê ji te re bibe bingeha baweriya te, Helbet tê bibînî jiyana te roj bi roj tê guherîn. Bawer bike dema tu dûrî gotina Xwedê bikevê baweriya te yê kêm bibê û kêm bibê û kêm bibê heya rojekî ji roja tê bibînê bawerî nema. Tu û ew mirovên ê ku bi Îsa bawer nakin tu wana hûn ê bibin wek hev. Lê dema ku tu wê gotinê ji xwe re bikê bingeh û tu jiyana xwe û baweriya xwe li ser wê ava bikê tê bibînê jiyana te roj bi roj tê guhertin û tu dibê xwê û ronahî dinyayê. Tu dibê xwê û ronahî. Çima? Le'eno Îsa Mesîh soz da. Le'eno Îsa Mesîh got, got, Tu xwêya erdê yî. Tu ronahiya dinyayê yî. Emîn? Amîn. Ji ber vê yekê gerek e em berdewam bikin baweriya xwe li ser gotina Xwedê geş bikin. Bêtir û bêtir em gotinê bixwînin û bêtir pê bawer bikin. Em bêtir wê gotina Xwedê di jiyana xwe de bi cî bînin. Yanî dema Îsa Mesîh dibêje dibê ji hev hez bikin, gerek em ji hev hez bikin. Dema dibêje dibê. Dibê çawa tu ji xwe re dixwazî, ji birayê xwe re bixwazî. Tiştê tu ji xwe re dixwazî, ji birayê xwe re jî bixwazî. Dema em van tiştê henê bi hev re bikin, em ê bibînin jiyana me tê guhertin, bi hev re tê guhertin. Bi jiyana me bi me re, em em bi nefsa xwe re em dibînin jiyana me hate guhertin. Em îda bêtir xwe qebûl dikin. Em îda bêtir ji xwe hez dikin. Em bêtir qîmet didin xwe. Qîmet didin canê xwe, qîmet didin bedena xwe. Çima? Wekî Îsa didê xuyakirin çiqasî em ezîz in di dilê wî de. Çiqasî em hêja ne li ber çavê wî. Û em ê bibînin birayê me jî gelekî hêja ye, birayê me jî gelekî ezîz e di çavê Xwedê de. Heta ku em ji hev hez bikin, dê jiyana me gelekî bê guhertin. Dema tu destê xwe vekî û tu dua bikî ji Xweda, madem Xweda dibêje tu ê bixwazin hûn ê bistînin, gotina Xwedê dibêje dibê dema tu bixwazî tê bistînê, naxwe dema tu werî tu destê xwe li ber Xweda vekî ji hadiyê jê neke. Ne wek ew mirovê ê ku têkildarî di navbera wî û Xwedê de tune ye tu werî ba Xwedê û tu ricayê jê bikî. Xwedê reyadariyek daye te, sultanik daye û Xwedê soz daye û tu bawer dikî gotina Xwedê gotinek rastî ye, gotinek nayê guhertin û Xwedê derewa nakê. Kitêba Pîroz bê ne miroveke ku derewa bikê û ne jî lawê mirov e ku bê guhertin. Dema tu bê bawer bike ku tiştê tu ji Xweda dixwazî tu distînî. Îsa Mesîh di Încîla Morqos de dibêje, Bera baweriya we bi Xwedê hebe. Heger bawerî di dilê te de hebe tu tiştekî bêjî û ew tiştê dema ku te got yê bibe, naxwe tu çi bêjî ew ê ji te re çêbibe. Tu çi bêjî ew ê ji te re bibe. Piştî wê jî got ku heger baweriya we bi qasî liba xerdelê hebe, hûn ê ji çiya re bêjin raba û têkeve behrê de ew ê rabe. Çima? Ji ber ku we bi bawerî got. Çiya li vê derê dibêje dibê ser wê mişkila te, ser ew astengiya di jiyana te de bûye wek çiyakî di jiyana te de tu nikarî ji jiyana xwe rakî, Îsa Mesîh ji wê re dibêje. Heger baweriya te hebe, tu dikarî ew mişkila gelekî mezin di jiyana te de wê baweriya xwe ji jiyana xwe re derxî. Heger baweriya te hebe. Bawerî çiqas qasî liba xerdelê. Liba xerdelê. Agir gelekî biçûk e. Çawa yê mezin bibe? Dema tu bixwînî û gotina Xwedê di jiyana xwe de tu bi cî bînî, tê bibînî bi rastî gotina Xwedê, gotina Xwedê rastî ye. Em dibînin di jiyana me de çêdibe. Xwedê çi got di kitêba xwe de em dibînin di jiyana me de çêdibe, pêk tên. Di jiyana me de em dibînin her tiştê ku Xwedê soz daye em di jiyana xwe de dibînin. Em dibînin yek bi yek bi cî dibe. Naxwe gerek ez çi bikim? Gerek ez şihatiyê ji Xwedê nekim, ez bi wê ewledariyê gotina xwe bêjim ez xwesteka xwe ji Xwedayê xwe bixwazim. Ez ê bibînim di jiyana min de çêdibe. Ji bo siheta xwe dua bike. Bi wê ewledariyê dua bike û emir bide. Heger nexweşî hebe di jiyana te de, emir bide ew nexweşî yê derkeve. Pere tune ne emir bide yê şixul çê bibe. Tê îşkî bike wê pere bên. Zarokê te tu dixwaz zarokê te dûrî dûrî Xwedê ne emir bide û zarokê te yê têkevin têkildariyek gelekî hêja bi Xwedê re. Di jiyana xwe de timî gotina Xwedê bêje û li gor gotina Xwedê bihêle ku jiyana te derbas bibe. Dîsa Tamaya Îbranî de beşa 13 çi dibêje? Dibê bila axaftina we ji hezkirina para vala be. Yanî danûstandina me bi hev re, jiyana me gerek e ji hezkirina pela pera vala be, hezkirina pera pera tê tune be. Naxwe ez çi bikim? Dibê Bi yên bi xwe re razî bin. Çimkî wî got, Bi yên bi xwe re razî bin. Çiqas bi te re heye? Anha li ser para disekine. Bera bera jiyana we ji hezkirina para vala be. Bi yên bi xwe re razî bin. Çima? Çimkî wî got, Ez te nahêlim û te bernadim. La etrukek we la ehmilek. Ez te nahêlim û te bernadim. Bi vî awayî em jî Bi ewlehî dibêjim, bi thîqet dibêjim, Xudan alîkarê min e, ez natirsim. Ma mirov çi dikare bike? Tu tu ji Xudanê malê ditirsî, tu ji mektebê ditirsî, ew qistaş te dixwazin, pir. Pir tişt te tên xwestin, bera baweriya te bi gotina Xwedê hebe. Destê xwe veke û ji Xwedayê xwe bixwaze. Û ew Xwedayê ku soz da te, ku bixwazin hûn ê bistînin, helbet yê bidê. Helbet yê di destvala venegerê ji ba xwe. Bera timî ev bawerî li ba me hebe, dema em tên ba Xwedayê xwe, em ti carî destvala venagerin. Ti carî destvala em venagerin. Çima? Em ew ji me hez dike, em wî got û ew li gor gotina xwe ye. Ji gotina xwe venagere. Amîn. Amîn. Xwe re bi hev re ji piya bisekin û em dua bikin.